Belê li dor vê mijarê Doktor Xeyrî Osê Rêveberê Giştî yê Geşt û Gozara Parêzgeha Duhokê mêvanê me ye ji Duhokê. Doktor tu bi xêr hatî destpêkê. Baran û lehiyên vê dawiyê ziyan hebûn ser cihên geşt û gozar. Eger em behs bikin ku texmînî çend in parêzgeha Duhokê? Zor spas. Ekîd ew baraneka mezin gelek hatî barî berê roj derbas bûyî. Bi rastî ew lehî gelek mezin peyda kirin û zerereke mezin gihanda kertê digişti gozarê. Çî li Amêdiyê û çî li Akirê û kêmtir teb'an li Şêxan. Wek nimûne meselen em dibêjîn li Akirê Sîpa Akirê ye û Gelî Zanta ye û Pêris e û Kebrêt Sergelîn e û Sîpa Bicêleş heqîqeten zerereke mezin wa van keftî wa li Bamernê li Amêdiyê şekem zerer wa Bamernê keftî wa Sûlav keftî û Sersinkê û Dêrelokê û Geliyê Şêrana û Çemankê û Sîlava vîn şuka pê keftî. Bes her çende ew eşek û cenabê parêzgarê Duhokê lijne ku teşkîl kirî, nînerên me yên van cîha yêt Akirê û Amêdiyê û Şêxan şik wêt wê lijnê da ku da bizanin teqîma zerera wan bête kirin ka çend zerer van cîha hatiye keftina wa înşallah yanî ev cîhne û em Agadariya cihê di xwe mawa kiriye ku bi zûtirîn dem cihê di xwe hawil ken ku durist bikene ve çend ku ji bo bo cêjna Remezanê we hat û gelek geştyar şik di bo me ji Bexdayê êna evan cîha. Doktor, li ser wan geştyaran mêvana ku ji deverên diyên Iraqê dihêne Herêma Kurdistanê ew cihên te behs kiriye hemî ew cihên geştyarî ne ku serdana wa dikin. Ew cihê tenê plana we çi ye dê hêne nûjenkirin, dê hêne vekirin beramber wan geştyara di cejna Remezana pîroz de? Yanî ez bawer dikim xwedanê wan cihên geştyarî teban teqsîrî nakin ku her çend zerareke mezin a pê hey ew teqsîrî nakin ku cihê xwe amade bikin eleqel ku cuz'ekî besît ji wan zerarê wan bizivirînin bi hatina van geştyarê mezin fewdê gelek hewla den bes li her vê çendê ji teban ekîd zerareke mezin wan pê bûy û wa em şik yanî wekî wek wek rêveberiya giştigozar li parêzgeha Duhokê em şik dengê xwe deyna cenabê parêzgarê Duhokê û gehînne hikûmeta Herêma Kurdistanê ku harîkariya van cîha bête kirin heker ne bo Remezanê Iraq bo biharê bo havîna Bê çeng û zerareke mezin a van cîha keftî. Belê. Dor vê zerara mezin wekî te amaje kirî ku her wisa jî ku harîkariya wan bête kirin. We lijnek teşkîl kiriye ku dê qerebûya wan hête kirin yan ne? Wellahî ev biryara zivirt bo cenabê parêzgerê Duhokê û hikûmeta Herêma Kurdistanê. Ez bawer bikem yanî ew li vî canibî teqsîr nakin çend ku em zanîn kertekî Ştigozarê kertekî serekê li parêzgeha Duhokê û bi hezareta xelk li van cîha şol diket fe ekî teker ev cihne harîkara wan nête kirin û ev cihne nêne nûjen kirin bo bo rojên bên bo biharê bo havînê ez bawer dikem dê gelek xelk zerermend bit bi taybetî hem xudanê Yet van cîhet geştyarî û hem ew kesên li van cîha şol dikin dê zerereke mezin pê bit bes ema bêne qerobinkirin bi rastî ew zivirt bo cenabê parêzgarê Duhokê û hikûmeta Herêma Kurdistanê piştî ew lijna bi dumahîk bên û teqdîra xisareta wan bikin ke xisareta wan çend e. Hêviya me ew e ev ke ev cîhna bêne qerebûnkirin da zûtir karê xwe bikin bo werzê havînê. Belê eger em behs bikin doktor planin we yên Parêzgeha Duhokê û Rêveberiya Geşt û Gozara çi yên stratîcî di rojên bihê de bo kerta geştyarî? Taban ekîd yanî me plana ku danay bo vê cêjnê taban tîmê me dê berdewam bin bo seredanên ewa bikin seredanê ciyên geştyarî bikin û û zimnî wan ev ciyên zerer pê bûwa. Planeke me here mezin bi rastî me me hebû noke dê bi dumayî ket ew plana me ew şik bazarên şevên Remezanê bi rastî ew şik yanî gelek dengekî mezin veda li Herêma Kurdistanê û seranserî Iraqê şik bi rastî bi hezarata kes rojê dihate jorê û ew şik derfetek bû bo xelkê me firsetek bû bo xelkê me ku seredana vê pa vê cihî bikin û Bi rastî û gelek xelkê ji bi xwe mefa jî dît. Çi ye vê seredana wan ciyad kir? Çî ew kesên pişikdar di vî canibî de yanî wê dikanê xwe danayî dû befayekî baş şik ji van kesa wergirt û pirastî me şik em yanî dûyî şik me îstîmara ku wezع kirî ka bizanîn dumayî ke evê ewê ya çawa bû. Wiha rosa ekîş em zimnî plana xwe em dê seredana ciyên van geştiyara ken wek rêveberiya giştûgozara dê se seredana seytara şkeyn da bitir îstîqbala wan geştiyara ji bikin ê bêne parêzgeha Dewkê wek rêz û wek îhtiram bo ewan û em dê berdewam bin ekîd yanî rêveberiya giştûgozara bi rastî me çu cara me utlanîn me bênvedanîn yanî me karê me bitir di van cîha de hay di vê şolê me bitir zêdetir lê te di van utla de van bên vedana de belê. Belê. Her wekû ya diyar ku çend rojên kêm mayne bo cejna Remezanê. Hîn wek Rêveberiya Geştûguzarê pêşbîniyê we çi ne bo rêjeya û jimare ku seredana parêzgeha Duhokê bikene bi giştî ya geştiyara? Ekîd nêzîkî rojana 5000 kes dê daxilî parêzgeha Duhokê bit yanî xelalê deh roja em dê amara wergirîn. Van deh roja de ez bawer dikim 45 hezar heta 50 hezar kes dê daxilî parêzgeha Duhokê bit û Em wek Rêveberiya Giştûgozara û ekîd ev xwedanên cihên geştyarî bi rastî ewan şik amadekariyê xwe kirîne û ew şik harîkar in û musteed in ku îstîqbala evan geştyara bikin wek ûtêl û mûtêl û restorant û bi rastî bi kur hemû hêzê dixwe şik ew şik dê îstîqbala van geştyara kin û em şik berdewam seredana van cîha dikin ka bizanîn ku astê wan ê kualîtiya wan î çawa ne li vê ewê. Fa ez bawer dikim em hemû pêk ve em ê harîkarîn ku pêşwaziyê li van geştyara bikin ew ê têne Parêzgeha Duhokê. Pisyara min a dawî ye Diktor her li ser astê yanî û rêjeya hatina wan geştyaran e kir em birawirdiyekê bikin navbeyra ev sal û salên çûyî de. Hîn pêşbîniyê dikin ku ev rêje bilindtir bitin. Ekîd rêje înşala di îsala zêdetir salê dîlê çengû sala 21ê nêzîkî milyon û nîve hatibûn sala 22ê nêzîk geşbûne du milyon û nîve. Fa înşallah sala 23 şik yanî em dê hemû hewla deyn ku em jimara geştiyara zêdetir lê kin bi hukm îlaqatêt me li gel li Bexdayê û hukm îlaqatêt koma komela me şik ya ûtêl û mutêl û restoranta bi rastî ew şik dewrê xwe gelek bînin û xwedanêt ciyên geştiyarî ewan ji rûlê xwe ye yanî em her sê em pêk ve şûl dikin bo zêdekirina geştiyara jimara geştiyara bêne parêzgeha de fam her sû pêk ve hem wek wekî tîmek şûl dikin çî xwedanên ciyên geştiyarî çî komalê ûtêl û mutêla û çî rêveberiya giştûgozara em pêk ve şûl dikin bo zêdekirina rêja geştiyara. Belê Doktor Xeyrî Osê Rêveberê Giştiyê Geşt û Gozara li parêzgeha Duhokê zor spas.